هات راگهاندن کو ji serê vê sibhê ve li bajarê Kobanê şer sivik bûye. Lêçekdarên Daişê derdora Girêtilşeîrê li Rojavayê Kobanê ku dibin kontrola hêzên Kurdî de ye topbaran dikin. Lê tanha encamê wê topbarankirinê nediyarin. Hejmara kesên ku di encama topbarankirina dohiya çekdarên Daişê li Kobanê de 4 kesên sivîl şehîd bûn ku yek ji wan zarok bû û ji giraniya birînên xwe şehîd ket. Doh şerekî giran li başûr û rojhilatî Kobanê qewmî û hêzên pêşmerge heta serê vê sibhê jî cihên Daişê li başûrê Kobanê bi giranî topbaran kirin. Di encama êrişên hêzên Kurdî li başûrê rojhilatî Bajêr piştî girê Miştenûrê sê otomobîlên Daişê û rêya giring ya ku alîkarî ji parêzgeha Reqayê ji çekdarên Daişê re ji aliyê hêzên Kurdî ve hat kontrol kirin. Rewangeha mafê mirovan li Sûriyê ragihand ku îro bi kêmanî 16 ji çekdarên Daişê di encama topbarankirina hin navçeyên li Kobanê hatin kuştin û 10 sivîl birîndar ketin li gundewarê rojhilatî Bajêr. û doh sêşemê 11 ji çekdarên Daişê hatin kuştin. Her wiha rewangehê îro ragihand ku ji destpêka êrişê hevpeymaniya navdewletî taniha 746 çekdarê Daişê hatine kuştin û serbar kir ku 68 ji wan endamê Cebhetun Nesrena Baskê El-Qaîda li Sûriyê. Ji bo bernama Ark Menal Mihemed.